Gencekê Duhokê divêt rêka xwe taybet berê xelkî bi taybet gencan dete xwendina pertûkan û wî gencî ev pêngave bi danana pertûkan li ser tiraşxanan havêtiye. Em dê pisyar keyn ka wî merem ji vê projeyê çi ye? Hîn jî digel me de bîner bin. Ev e nêzîkî dibine du sal min ev projehê bi navê Bibe Xwendevan. Ji navê wî ye diyar e ku keseke belkî neyê xwendevan e tu bikey xwendevan. Proje jî ema hizra wî ya biçik bike pêk têt ku komkirina pertûka û vekirina pertûkxaneyeka biçik li cihekî giştî. Çi cih me hilbijartine? Destpêkê me qutabxane hilbijartibin li gel klînîkê nûjdara û li gel sertiraşa. Belê pa me dît li sertiraşa û klînîkê nûjdara pitir dibîte wekî em ê xebsa xelk pitir seredanê dikin. Me pitir foksa xwe êxiste ser hev van her du ciha xelk pitir li wê rast in li hêviya sirayê. Me ev her du cih hilbijartin ku em pertûkxanê biçik lê vekin da ku xelk bixwînin. Piştî bi ser hilbûnê û zanîn ku mifakî digihîn tê cihê destxweşiye ku gelek cara sertiraş bi xwe peywendiyê bi me dikin dibêjin Filan kes tu belê dişê bû hendek pertûk ayînî ez dibêjim bo çiye pertûk bi ew jî dibêjin baştir e ku ew kes têne vê rast in şîna gelek baxivin yan jî yariyeke elektronî bikin yan jî heta dengekê bilind ew dê bi dest dengekê nizim bi demekê biçîk bi xwe çend laparet pertûkekê xwînin heta nike yaş min ve me 44 45 pertûkxaneyê divekirîn ez ew pitir vekim bes mişkile ez ê bi tenê me yanî ez vê re nagim. Û pêşwaziyeka baş lê tête kirin. Çi dezgehê xanî bîtin, çi pertûkxana Bedirxaniya bî, çi êketiya nivîskara bîtin, ew horîkariya me dikin û pertûka bê beramber dine me bi taybet wextê dibînin ev pertûkê tu wan dayne te berhemek hebû. Meselen te dan cihekî keyfan pitir tê çiko rastî jî ev e dibît wekî reklamekî wekî dana niyasîneka wî wergêrê wî nivîserê wê pertûkê bû gencî. Wextê tu pertûka wî danî ser tiraşekê, Kesek hat pirçê xwe çêketin, pertiko wî bi xwe nabet. Dê xwînîtin, hemî jî neşîtin nîv demjimêrê de bi dimhok bînîtin. Heke hejê kir, dê wênekî bigirî dişît û pertokê kirît. Ev e jî bo nivêserî, bo wergerî û bo wî dezgehî baş e. Yanî diya bo ew jî piştevaniyê biketin her bo wan baş e. Walla ya baş e di melûmata jê werdigirî û ya baş e ilmê te zêde dibê, tu fêr dibî, tu xwe pê ve mijîl dikî meselen dê her ilmî jê wergirî. Nêzînga 40 deqa, saetekê heta vêce wekî dibêjin sira tê dê serê xwe çêkin dîf mew'idê xwe dê wextê xwe pertokê ve mijîl kin û dixîn û her dê ilmî jî jê girin û dê îstîfadeyî jê bînin. Na pertoke baştir e. Tu xwe bi yarekî ve mijîlkî, bi tiştekî ve mijîlkî. Her dê ilmî jê wergirî û her dê îstîfadeyî lê bînî. Tiştekê can e ku pertûk hebît ku tu xwe bi tiştekê bê mifa ve mijîlkey, pertûka bi mifa dê mirov îstîfadeyê jê bînî tu bi xwende melûmata jê wergirîtin. Ku tu her dimînî li sirayê û dimînî li hîviyê heta ku sira te têtin. Tu xwe pertûkekê ve mijîlkey û heta sira te têtin. Pertûk min ê dixwandîn û tiştekê cana karekê baş e hindek cara tê me li sirayê dimîn me li hîviyê heta sira min têtin. Şîna xwe bi mobaylê ve mijîlkem wan tiştekê ew ê dî bîtin. Ev hemû faye jê dibînim û melûmata bi xwe jê weldigirim û tiştê canê di kitêbê de hene. Xweş. Ev proje taban gelekê serkeftî ye û can e û tişkarekê nîye jî taban li hemî ciha nehatiye çêkirin û ez spasiya Seyda Şiyan dikem ku ev diyariye bo min çêkirî ev mektebe û û hevkariya min kirî û ez hez dikem her demekî ku neferekê min bihête vêrê pirçawî çêkem şîna xwe bi mobaylê ve mijîl ketin pertûkekê ve xwe mijîl ket baştir e û dê wek bêjin mifayekê jê bînî dişîna xwe bi sosyalê ve mijîl ket ji min ve çi mifaya nabînîtin. Hindî dihat nevêrê mobaylê û xebsa PUBG û xwe mijîl dikirin yanî tiştê bê mifa ve xwe mijîl dikir bes nike baştir e nike meselen dê hindê pisyar ket ev e kîtab yê çi ne ev e çawa ye dê bi xwe sehketê dê keş aqlê ji kîşkê birîtin dê bi xwe xînî di sehketê bes berîngê ne wisa nebû bes nike baş e nike meselen dê xwe mijîl ketin tiştekî xwe Bexdetê meselen bixînîtin çêtir e şîna bêt xwe mobaylê ve mijîl ketin.